تێلوکی چاف خاپینۆکن من یەک وەک تەدیت دەنگێتە تەنێژی کێم بوو تێلوکی ئەس گەلێکی وەستیامە ڕێکا من پر درێژە و هەر کەسێرێک لەڤەر من دگرینە لێ دەماتە چوو تەگۆت ئەزێ نەبم ئەس یەک جار گازنا ناکەم تەگۆتو بوو دخۆل هەر دەڤەرێ داتینە و خەیاڵام بمرە دکچینە ما تێلوکی تەنێ مابوو بن بسۆزێرە نەخاپاند بوو هەی دلێتە هەیە تو من بخاپینی و تبێژی ئەس لەڤەرم ئەس و تەنێ بیرئانین لەسەر هەف دپۆنژن نزانم کا تێلوکی دەرەیی لێ دەما بیرکردنێ هێڤیên me hemêz dikirin wê çaxê kête dizî şevê te ji min dizî û te ji xwe re kire stêre heyvê te wenda kir te ji xwe re kire sîwan û gumana min bi ser şemalî de diçe got te ji xwe re kir beronahî yan jî sibahan te ji xwe re kiribe nobedar dê têlukiyê mereqan ji dûr vedikşînim li bin şiliyekê zivistanekê de dimînim dûr diçim xwe ji van deveran direvînim xwe ji mejiyê xwe jî dêşînim û herdem bi çavan te dibînim tu bi xwediyekî ji min rebêje têlukî min çi kiribû je te derdo te ev qeys li min giran dibî vasal derbas dibin kul li min baran dibî di xewna de tu bêvanî di cengê de tu şervanî di sazê de awaza xemgînî giranî li ber strana dûrbûnê tu xwe nêz dibîne li buharan tu xwe sosina di nava baxan de dibîne ma tu xwe li her deverê datîne debêje têlukî bêtirs ji min rebêje ez li virim û rondikê min jî nexapîne dema ez te bibînim hişê min ji serê min neçe û ez matmayî nemînim ez anim tu nêzîkî ez bêhna te dikim ew gelawêja xwe spartiye wê heyvê car caran çavê me bi hevre lê dikeve nego kes ji min re dibêje min te xwedî kiriye û ez anim niha tu biçî di hêzirî ponjandina li ber hîmekî û tîbûna li ser kaniyekê wê neyek li dilê buharekê li welatekî fetisî jî xewnan ji firîna çûkekî û gera sînortî li welatan digerî ji axîn û qîrînek bi hevaltiya feryadan matbûye li her deverê tu bi xwedekî ji min rebêje têlukî tu bi xwedekî ji min rebêje têlukî tu bi xwedekî bêje